Bazara mezin ya Hewlêrê ya ku ji ber qerebalixiya kiryar û firoşyaran derbasbûn tê de bi zehmet dibû. Ji bê bazariyê ji bilî firoşyaran xwediyên teksiyan jî zêdetir li benda hatin û çûna xelkê ne ji bo bazar. Hiç nemaye hiç, hiç nemaye wella. İşi taksi nemaye wallahi zor zayıf bû. Eger pêşan 70,000 80,000 kira êsta 50,000 iş nake. Maaş niye hîç niye xelk çi bike بە بەرشی بە تابێتە بازارê çi bike. کە دێش غەمبارە داماوە ماروێرانە. Dukandar li benda wê yekê bûn qerebûya kêmfirotina demên derbasbûyî jî li gel hatina Newrozê de bikin ku ji encama krîza aborî dirûst bûye. Lê ji ber kêmbûna kiryaran demên xwe li ser torên civakî derbas dikin wek Facebookê. کابرا دلی خۆش نێبێتن کابۆیەکی لە من بکڕێ. پار کابرا وەزعی خۆش بوو معاشە بوو بوجا بوو وەزع خۆش بوو کابرا زرچی دەکڕێ ئەوسا زەوقی نییە زرکەکەش بکڕێ. پار شاگردمە بۆ ئەوسا شاگردیشم نییە. لە سمینەوە سەعات دێ سەرفە تام نەکردە کا بازار. تام و چێژەکەی نەورۆزەکەش نەما خەڵک بیکە. چەند ساڵ لەوە پێش نەورۆزەکە خۆش بوو مەشاکلمان نەبوو ڕاتب هەبوو خەڵک دەچوە دەرێ زەوقەش خۆش وەردەگرت و دەهات بەدیەکی دەکڕی بە 20,000 دینار لەبەری دەکرد و مانگ هەبوو دوو بەدی دەکڕی. Welatiyên dihên bazar jî û Newroz û seyranan dikin, toran gotamên Newrozên salên raborî nakin. Hin ji wan jî bêhêvî bûne ji parvekirina mûçeya karmendên hikûmetê dê demê xwe de. نەورۆز وەک جاران نییە بەو دوو ساڵە یعنی تامی لێ نییە پێشمەرگە هەمووی بە مشکلەیە ئەمانەوێ بەو شتە زوو خەڵاسە بێ ئینشاڵڵا سەرکەویش. باوەڕی بەوەی نەما کە معاش دەدرێ ینی سیقە نەما لەسەر قسەکانی هەتا حکوومەتیش بەڕاستی خەرک زۆر مەسوولینی مە قسەیان کرد قسەکانیان نەهاتە جێ یعنی بێ باوەڕ بوون ئێستا هەر قسەک دەکرێت خەر قەناعەتی نەمایە خەرک ئەوەی کە هەیتی دەست پێوە دەگری لەبەرەوەی پارەش لە بازاری خەرک سەعب دەکات و نایتە بازاری. Li gor rayedarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê krîza rastî Başûrê Kurdistanê hatî di demek nêz de wê dawî were. Û welatî jî lê benda vê yekê neheya ku darayiya wan jî vegere ser rewşa beriya krîzê û bi hêsanî debara jiyana xwe peyda bikin. Li salên raborî de kesên xwe ji bo Newrozê amade dikirin, livînên berçav dixistin bazaran. Lê îsal ji ber şerê dijî DAIŞê û neparvekirina mûçeyên karmendên hikûmetê di demê xwe de bazar kirîn û firotin tê de kêm bûye. Kawar Salih, Rûdaw, Hewlêr.